Uronuche eke bilez, arage hadina pedekai, unuche gehania avatodai, rehistina mafmirov. Hengav, u herfsa rehistina efuyav netevei danzanin, ku shesh girtien siyasi, in kubi cezaye darvekirine hatine mehkum kirin, disetere edene. Tevi reftar ke berezi, u le danke tunt bocheheki nenas hatine veguestin. Pishti zede buna zexten liser girtien siyasi li Irane, roja ene, heşte heyfa heşta 2025 şeş girti, nemaze şeş girtien siyasi in kubi cezaye darvekirine hatine mehkum kirin, bitundi uledanen giran bo ciheki nenas hatine veguhestin. Kesenku hatine veguhestin evin, Mihemet Tagavi, Shahroks Daneshvarkar, Vahid Bani Amarian, Poya Gobadi, Babak Alipur u Babak Shahbazi. Raport nişan didin ku ev veguhestin beşek, ji veguhestine ke berfirehtira girtiyan ji zindana mezina Tehrane bo zindana evine bu. Le berevaji girtiyen din, ev şeş beyi agahtar kirina peşwekst, beyi mafen tekiliye, u di şertu merten dijwar u nemirovane de, bo ciheki nenas hatine veguhestin. Şahidên di hundîre girtîgehê de pîştrast kirine ku ev girtî dema ku lî hember veguhestina van li ber xwe dane ji aliyê efseran ve bî tundî hatine lêdan. Malbatên wan jî bî tevahî jî rewşê bêxeberin û ji ciyana zarokên swê bîfîkarin. Rehîstina efuya navneteweyî ev rewş vekî beşek ji krîza darvekirînê li Îranê bî nav kiriye ku di vegirtîgehê de bî dehan darvekirîn çebûne û ji bo rawestandîna darvekirînan ji civaka navneteweyî swestiye ku tedbîrên bilez bigirin. Ji ber tomarên şermok ên Komara Islamî yên dermankirîna girtiyên siyasî veguhestin dikare nîşanek xemgîn be ku cezayên darvekirine wan nêzik in.